Binerin heja, hun bi xêr û xweşê hatin malpera filozofyayê, serçava sersera dihatin. Di vê videoyê de em ji we re behsa têgeha tabiîyûnê bikin ku di felsefeya İslamî de hatiye bikaranîn û hê jî tê bikaranîn. Tabiîyûn yan jî em bibêjin felsefeya xwewerîst e. Di felsefeya İslamî de navê ku li tevgera sîruştî parêziyê kirine, an jî em bibêjin li naturalîzmê kirine ye. Ev nêrîn hemû tiştî di nav sîruştê de dibîne û wan bi vî havî dinirxîne. Damezrînêr û nûnerê herî girîng evê nêrînê Ebu Bekir Zekeriya el Razî ye. Razî di ji beriya ramanên Arîstotelesî kiriye û ji bo ku bikaribe felsefeya xwe ava bike, ji fêlesofên presokratîk yên Xwezayê sûd wergirtiye. Li gor vê ekolê dinya ji tuneyê hatiye afirandin û ji alî hêzekî li derveyê dunyayê jî tê vesaskirin û îdarekirin. Em nêrîn li dijî wan tevgerên ramanî jî radibe ku xwe dispêrin Qur'an û hedîsan. Alîgirên vê nêrînê Xwezayê girîng dibînin û baweriya xwe bi hebûna reh û Xwedê jî dihînin ku li derveyî cîhana maddî ne. Li gor baweriya wan, li gerdûnê li gel objektên Xwezayî celebekî din a nexwezayî jî heye ku ew ji Xwedê ye û hikmeta wî xwe di tiştên ku afirandiye de tecellî dike. Dîsa alîgirên vê nêrînê gotinê ku divê xweza bi rêgehên zanistî were vekolandin û kaniya zanîniyê jî çavderî, toklîn û rêgeha berjorweriyê be.